Di serî de nav min Wehîde Kobanî wek em bê herêma Firatê ya ê girêdayî nahiya bajar. Niha ku em bêjin ser ku vê deverê li ser me tê kirine bi rastî jî niha em bêjin bêkî nêzê 50 roj bûye ev ku êrîşê hina li ser aliyê Firatê tê kirine li wê derê. Niha jî ku em bêjin gelê me yê sivîl ku berxwedanî dikine ku ji bona bendava Tişrînê li wê derkê jî rastî jî piranî jî em bên sivîl ku em bên her carê em bêjin ê ku bajareke ku darin her carê kantonek ku darin li wê derkê ku ji bo berxwedaniya bendava Tişrînê ku dikin ku ji ber av û kehrebê ku sel gel li ser herêmê hatî qutkirine li wê derkê ne. Rastî jî berxwedaniya xwe jî hîn didome, hîn berxwedaniya wan jî ku tê kirin li seram ser jî li ser wê sivîlana jî êrîş tê kirin. Him bi teyarê wan ê keşfê jî him jî bi teyarê wan ê herî şer jî li pêşî gel jî dide û di nav gel de jî didin. Di rojane jî komkujî jî têne kirin û şehîd jî têne çêkirin di vê derkê de. Niha em bêjin ku di her deverê de jî ne tenê bendava Tişrînê jî niha em bê di hundir derdorê bajar de jî di aliyê Sirînê de jî dîsa jî topbaran tê kirin bi teyareyê şer dîsa jî ku tê kirin li wê derkê dîsa jî piranî sivîl em bên li aliyê Eynê Îsê li wê derkê dîsa jî ku teyarê herê şer li wê derkê jî ku da dîsa jî li wê derkê jî sivîl hatine asta şehadetê jê piranî jî zarok in û jin in jî yanî herê temenê biçûk jî zarokê hanê em bê şeş mehîne jî di wir de jî ku hate kirin komkujiyekê jî dîsa li ser sivîlan hate kirin ji ber sivîl her kesekê ku berxwedaniya hanê ku niha tê kirine ku şerê niha tê kirine xwe bêdengî nîrînin ku dixwazin ev şera ku were rawestandin were sekinandin li hemberê sivîlan hetê niha jî her kes jî bêdengî mayî û komkujî jî hîn berdewamî tê kirine jî û di vê derkê de jî em dibêjin jî ku hanê ku her kesê hanê ê ku dibînê jî ku çavê wan li ser Rojava ye ku ev êrişê tê kirine hetê niha jî xwe bêdengî hiştine ku ji ber ku vê komkujiya ber çavê wan tê kirine li hemberê sivîlan tê kirine hetê niha jî ti kesekê bi deng hetê niha ti kesekê jî negotiye jî ku ev êrişê ku tê kirine bêdengî mane û çavê xwe girtine. Na piranî jî em bên bendava Tişrînê jî piranî jî ev zextê hanê ku piranî tê kirin jî ser gelê me yê ku sivîlê Kobanî tê kirin di vê derkê de her carê ku gelê ê Kobanî ku darin li wê derkê ku ji bo nobeta xwe ku li wê derkê berdewam bikin jî dîsa jî yanî te'dê li wan dikin zerarê wan didin ku dixwazin wê derkê de îradê wî miletî were şikînandin hêzê wan were şikînandin ku bendava Tişrînê nê parastin û av û kehrebê wan jî nê parastin. Yanî rastî jî hîn jî ev êrîşa jî berdewam e li ser bendava Tişrînê. Di vê derkê de jî em dibêjin wek gelê herêma Firatê ku di vê derkê de em dibêjin jî ku her kesekê hanê ku dibînê jî bira xwe bêdengî nebînin. Her kurdeke li kê derkeyê jî ne tenê kurdê me ku Bakur û Rojhilatê Sûrî ku kurdê me ku tevayî dinyayê ku cîhanê de kê derkê de jî heye jî her kesekê jî li xwedî vê helwestî derkevin, xwedî bajarê xwe û axa xwe derkevin, xwedî ku vê gelê hanê berxwedanî Di vê bajarî de dike jî bira jî dîsa jî bêdengî nebînin, li ser nigê xwe bin û berxwedaniya xwe jî li her derê jî bimeşînin ku ji bo piştgiriyeke ku gelê xwe yê vê derkê din, hevalê xwe yê vê derkê din ku bo hevdira ku ji bo vê axa wan jî were parastin û av û kerebe jî ku ji bo sivîlan were parastin di vê derkê de em vî dibêjin. Nêvî min Necma Brahîm e. Ez bi xwe ji bajarê Mimcê bûm. Ez niha li vê derê hatime bajarê Kobanê ji ber êrişan, ji êrişê DAIŞ em hatine vê derê bajarê Mimcê, em Kobanê, em niha li bajarê Kobanê ne. Em giştî miletê Kobanê em çûne bendavê, em ji manê parastina kehreba xwe û ava xwe. Va ava va kehreba çû du meh ne qut e, milet bî kehrebê bî ave cîhan dikê. Vê xeterê jî ku wexta milet darê bendavê Tirkî êrişê xwe dest pê dike, êrişê xwe jî bi teyaran dest pê dike. Êrişê herbî, teyarê herbî, teyarê îstitlax derdikeve milet êrişa milet dike, li milet dixe, şehîd çêbûn, birîndar çêbûn. Li vê derê jineke bi hemle bû şehîd bû, zarok şehîd bûn, kal, pîr şehîd bûn. Yanî va ne demîr e ne wijdan e. Ne kes ser me deng dike alem, ne kes gişkî çavê xwe li ser digirin. Yanî ew çi wijdan e, ew çi demîr e. Ew çi dibê ez misilman im, misilman vî karî gî dike. Mana xwe misilmanîya xwe li kur e? Demîrê xwe li kur e, wijdana xwe li kur e? Em îro di milet darê parastinê, sivîl darina parastinê ye. Ne darine cebhane, ne darine herbê, ne seleh rakirine. Kalê me darin, pîrê me darin, zarokê me darin, xortê me darin, keçikê me darin. Vê êrişê gî bi ser wan de tînê. Heta dihûnî dîsa êriş ser wan de anî. Birîndar hene, şehîd hene. Ew çi demîr e, ew çi wijdan e? Alem gî jî dibîne, alem gî çavê xwe li ser digire, lê tameşe dike. Em dest dest ji Kobanê xwe û ji bendava xwe bernadin ku niha. Tirkî çi bike ne teyara rakê ku niha çi bike em dev jî berra nadin. Ew axa me ye, ew bendava me ye, ew bendava berxwedanê ye. Ew kehreba kehreba me ye, ava me ye. Tiştî xwe li ba me tune. Em ne li erdê Tirkî ne, em li erdê Sûrî ne. Em li axa xwe ne. Me tiştî kesî nebirî, me tiştî kesî xerab nekiriye. Her roj êrişa pê tîne, êrişa li kî dera pê tîne. Li kê derê dilê xwe dixwaze gund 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 ne kes lê heye ne eskerî lê heye tiştek lê tune dore gundî medenî û digire lê dixe topan bi teyarê dest pê dike. Teyba gundana ê medenî ne ne yê eskerî ne. Yanî talî çi dixwaze? Taliya wî çi dixwaze? Bes e êdî ji wî re bes e. Heya kur. Em dest ji axa xwe bernadin. Em dest ji bendava xwe qereqozîq jî bernadin û çi jî dike bira bike. Û em çûne bendavê me parastina ax, kehreba xwe û ava xwe kir. Em çûne sebî vî hawî em çûn. Sebî vî miletî em çûne parastina kehrebê û avê. Em îro du meh ne bê kehreba û bê av in. Em çûne parastina wê em neçûne tiştekî. Û dîsa jî em hedef girtin û li me jî xist bi teyara xwe û ser me jî nekişiya.